Bi destê xwe mala xwe wêran kir. Ya wêran dike. Ev çi yê û çi mebesta wê yê? Yaw ma em pirê caran dibêjin min bi destê xwe mala xwe xera kir. Yê şaştiyê mezin wextê însan dikevê ew ê çaxê nema karê xwe çilo jê derxe dibê yaw min bi destê xwe mala xwe xera kir. Bê fikr û bê raman ew bi aheng kar dike meselen. Îro ro ma her kes ne dostê me re yî tê binê 10% dost bi 90 dijmin e. Pirsgirêka keve û bê şêwirdariya alemê bike bi a xelkê bike her tiştî bi a xelkê bi a xelkê ew jî nabe. Lê carna jê dibê min mala xwe min bi destê xwe xera kir. Yanî bihesibîn û ez hatim Ewropa ana yê min ez rast te bêjim. Gelek poşman bûne. Dibê min mala xwe bi destê xwe xera kir ka ez hatim çi yanî tu vê bikî çawa. Maniya ji teqalî ewlo tê. Ino ma destê xwe mala xwe xera kir. Hetanî dîsa ez ê ji bêjim wela ez neşe aliyê mutedeyînim zêde ewlo. Qisûrê efû kin. Dîsa ayetekeyê dibê dibê hayê we ji malê we û ewladê we hebe. Dibê ew ne bi dijmin dibê a herî zehmet li însan malê wî bi xezibi lê ew zarokî lê bi xezibin. Ew pir pîs e vaya.